Îro em vê derê weke Yexwa Jin ji bo şermezekirina tecrîda li ser Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan û ji bo bomberdimana ku li Wargeha Şehîd Rostem Cûdî Mexmûr rû daye li vê derê amade bûne û em ê daxuyaniyekê ji bo raya giştî û çapemeniyê belav bikin. Neteweyên Yekbûyî û Hikûmeta Iraqê çima bêdeng in? Di şeşê Kanûna 2017 de li hemberî Wargeha Penaberan a Şehîd Rostem Cûdî Mexmûr êrişekî hewayiyane pêk hat. Di encama êrişê de pênc endamên Hêzên Parastina Cewherî ya Mexmûrê jiyana xwe ji dest dan û sê jî birîndar bûn. Wargeh di bin kontrola Neteweyên Yekbûyî de ye û nêzî 15,000 sivîlên ku ji zilma dewleta Tirk 24 sal beriya niha ji Bakurê Kurdistanê hatine herêmê dijîn. Şêniyên wargehê li Başûrê Kurdistanê jî bi dehan caran rastî êrişên dewleta Tirk û hevalbendên wan hatine. Lewma heta gihiştine Mexmûrê bi dehan caran wargehên xwe guhertine. Em van helwestên wan şermezar dikin û dem ji demekî nêztir derbarê vê êrişa nemerdane zelalbûn ji Neteweyên Yekbûyî û Hikûmeta Iraqê dixwazîn. Heta ku zelalbûn ji van zelalbûn ji van nemerdane re çê nebe û Neteweyên Yekbû û Hikûmeta Iraqê helwestên xwe diyar nekin, wê ciwan nava çalakiyan de be û wê çalakiyên me berdewam be.